Hoy hoy bazê me, hoy hoy jiyana me. Hoy hoy bazê me, hoy hoy jiyana me. Rêberê me Apo re ji endizyarê jiyanê re em birê dikin. Di heman demê de em silav û hezkirin û rêzdariyê xwe ji hemû girtîgehên zîndanên Tirkiyê de yê ku dest bi greva birçîbînê kirine em ji wan re jî rê dikin. Em dizanin di Tirkiyê de li Bakurê Kurdistanê faşîsta dewleta Tirkiyê gihîştiye asta herî jûr. Faşîsta wê jî di komployê ku di sala 1999 de di şexsê Rêber Apo de xwestin ku îrada gelê Kurd bişkînin. Lê ema bi vê tiştî dijmin negihîşt armanca xwe, wê negihîne armanca xwe. Ji ber hîro gelê Kurd ji kêliya yekemîn de ev peyam da. Peyam da dijmin ku tu nikanî roja me tarî bikî, ku tu nikanî îrada û vîna gelê me bişkînî. Ji ber îro ev gel bi fikr û felsefa Rêber Apo mezin bûye. Navê min Hacer ez dayikê Şehîd Egîd û Şehîd Zîlan im. Em hir û dimeşin li bo Serok Apo em dimeşin. Em wek dayikê şehîd e, em leşkerê Serok Apo ne. Em ê hemû tiştê xwe diyarî Serok Apo bikin. Em ne dayikê şehîd a bin, em bi xwe jî şehîd bibin em dewlî bernadin. Em ê herin kolana bin, li meydana bin, li gotina bin. Em ê alemê şermezar bikin, dinyê serî wan xera bikin li boy Serok Apo. Ne me goçber bikin, ne me li Efrînê derînin. Em ku de herin, em em leşkerê Serok Apo ne. Em dev li Serok Apo bernadin, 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 bernadin.